Silav û rêz hevalêt hêja hevalêt birêzîn hemî bi xêr hatin ser sira û ser çava gele bi xêr hatin. Eve çend heftiyeke em nehatîne di xizmeta hewe de eve çend heftiyeke em şewe dîr daxwaza lêborînê dikeyn daxwaza lêborînê dikeyn. Hindek karên taybet me hebûn, hindek hatin û çûn me hebûn, sefer me hebûn. Ez bawer dikim ez jî heqim car cara bêhna xwe vedem û derkevim û bêm û biçim. Elmuhîm em dubare hatine di xizmeta hewe de, dubare hatine di huzûra hewe de. Ezîzê min eger ev şeve ev layfa hate qet'ekirinê, hate birîn, her net youtubê tev da pirêz da. Li youtubê tev da pirêz. Dê li wê rê ya berdewam bîtin. Ev layfa eger Facebookê jî nema, çiku Facebookê di min ê dihêrişkîne ser, dihêne ser wî babetê jî, her li tev da pirêz dê hebîtin li youtubê. Em dê navbireka kurt wergirîn û nêzivrîne dev hewên hêja û birêz. Gelo werin pêşwaziyê va girtiyên azadiyê hatin, şanaziya Şêladizê û tev Behdîna bi serferazî vedigerin. Komken kulîlk û nêrgizan li ser serê wan bibarînin, helden dengê tilîliyan ser kezavayî velorînin. Cergên gîza û şirîniyan li ber pêtwana bişkênin. Bêjin hatin bi şahî hatin, şêrên welatê me hatin. Daneyarên azadiyê baş bizanin, roj bi bêjinkê nahêt girtin. Têrûra wan, girtina wan, me ji doza me paşgês nakin. Ba û barov, mij û moran. Find û çirayên azadiyê navemirînin. Vîna azadiyê pîroz e, di dilan de yê hatiye çandin. Hevalê te ca, ezîzê min hînewî bi xêr hatin ser sera û ser çava. Dubare daxwaza lêborînê dikin em demekî şeva dîr ketibûn çend hefteyeka dubare em hatîne ve dubare em hatîne di xizmeta hewayê di birêz de dubare gel babetê nî zanyariyê nî dê pêşkêşî hewayên birêz keyn. Hevalê têja, hevalê berêz, babetê me li peycê min Mekî Revend û li YouTubeê tê belavkirin. Eger li peycî nema, eger peyc qufil bû ji ber ku hêrişê li ser me, dê çine YouTubeê tev de press li wêrê dê berdewam bin. Ezîzêt min, birayêt min hewa hemiya dît van roja Mixabin ez ê navê yî bêjim. Yani ez min hez nedikine navê yî bêjim. Ne resmê wî di layfê xwe de vekem bes naçar bûn, naçar bûn ji ber ku bû hedesek, bû rojev em tivêt behs keyn. Ev bû çîçû yan ev bû çinne yan ev bû pêlav. Hewa hemiya dît hate Kurdistanê û pêşwazî lê hate kirinê û pasewan bû danan û dewl û zirna bi nevera yîkê û heta dîba yîkê. Teb'en Ev mirove ez hez nakim ser rewştê yî bawim çunku hîn hemî çêtir ji min zan ka çi rewşt heye. Yanî keseke behsê xîşkê xwe biket û behsê jina xwe biket û xwe xeber yanî yê lewitiye yanî çend mirov nêzîk bît bêhna pîsatiyê pitir jê didin. Ez êkî ji wan kesa me ku ewî nêzîkî deh 12 vîdyoyê li ser min vekîn, gelek layfê li ser min vekîn. Bê hesab. Yanî wextekî hema ser hesaba min dijiya. Da filan berpirsiyar filan tîlekê binemalê para detê û ew da layfa ser min veket û îhtîmala nûke jî veket. Bo min bes qet ne muhîm e min çi cara îcaba wî nedaye. Û ez çi cara îcaba wî nadem eger ew rojê sed layfa ser min veket, sed vîdeoyê ser min bela veket ew ebû çi ne, ew çî çû. Taban bi henî pîvera însaneke yê çune ye, bi dehan skala ji ser tomarkirîn Ewropa xwe dîn dikir ku elesasîya dîna wî neye dirist e. Muhîm ya hatiye Kurdistanê û hatina wî ji bo Kurdistanê ya plan bîye ya darêştê bîye ya ya Eku dibêjin ji hewayê nehatiye hema hate Kurdistanê. Rêniştinê çêbîn gel mistewayê bilind yê partî. Gel serokê partî li Nemsa rêniştina kirî, berî çendekê li wê rê bû. Ebû Çîçwê hatiye Nemsa wê li gel wî rêniştiye xwarê û têrê bi xwe pê kiriye kenî û yê bi reqisî bêhnekê û bi sohbetê dikirîn û heta dîbayîkê û yê hatiye ve. Wî bi emrê emrê merce'iyê hatiye ve, bi emrê merce'iyê hatiye ve û beşerê Xwedê jî newerît xwe nêzîkî wî biket. Êk kes bişêt xwe nêzîkî Ebû Çîçû biket. Hizar skala ser tobar kirbin, beşer neşêt xwe nêzîkî wî biket. Teben ji bilî ku wî çi çalakvan nehêlan dehan vîdyo ser vekirîn û xeber gotîne û bê rêzî beraber wa kirî û ser dayikê xwe, xîşka xwe, jina xwe, ser her kesekê vekirîn. Vê dîmayikê çû ser partiya jî. Çû ser partiya, çû ser hakima, çû li ser mesûla, Hemîd Elî, filanî, fîstanî yanî çi di partiya jî nehêla. Ji ber ku kabirayeke ezmanê wî, devê wî, xeberê wî beramber pare kî bi te tê dê bo xebera bijîtin. Taban ev diyar da Ebû Çîçûyî Partiya îna wicûdê, kesê ne îna wicûdê. Yanî eger ev bo çîçûyî pare newergirtban beramber wa xebera wa vîdya ev diyarde çênedibû. Bes partî ji destpêkê de texziya va şûla kir ji ber ku bi wê neyarê dixwe ew her tiştekî beramber neyarê dixwe yên siyasî bi kar tînît. Vêca Ebû Çîçû bît, Xeyrî bîtin, Ebû Reyan Êzidî bîtin hemî bin. Yanî va na muhîm e. Muhîm Xebera meclis bibê xebera jî û ew terzê ew pê taxvîtin yanî mixabin mixabin yanî ji kirêtiyê kirêtir e. Elmuhîm Ebû Çîçûy yê hatiye Kurdistanê û bi dehan skala li ser hewa hemiya vîdeoyê tu dîtin çi dibêjite hakima, çi dibêjite mehkemê, çi dibêjite mudîriyet asayîşê, çi dibêjite berpirsê partî, çi dibêjite partiya hemiya. Û bi dehan skala ser. Û êk beşer nûke newêrî gel bavî. Çimku merce'yê gotî Ebû Çîçû niwênerê me ya li menteqê Ebû Çîçû yanî Mesûd Barzanî. Nabît kesek nêzîk bît. Me bi xwe va giha gulê bû. Kes hebû têlefona berpirsayê kirî li Dihokê. Yê gotî eve çi ye? Yê gotî emrê bo me ji serî hatî. Kes xwe nêzîk neket û belkî jî biparêzin. Yê gotiye biparêzin. Kes xwe nêzîk neket, kes çi nebêjite yê azad e. Yê hatiye ve jî xwe li Dihokê, xwe li Zaxo berdewamê xebera dibêt, berdewamê axiftina dibêjîtin û heta dîmayîkê. Ji ber ku stratejiyeta partî ev e. Bes Ez ê bi eksa hewa hemiya nuqtekê bêjim. Gelek kes pê aciz bûn ku Ebû Çîçû hate Kurdistanê û partiya ev tiştê bû kirî. Ez dibêjim destet partît xweş ku Ebû Çîçû îna Kurdistanê û qedrê wî girtî û yê para bidenê û yê tişta bidenê muezzez mukerrem. Belku Ji ber ku kes wekî Mesûd Barzanî kurê wî miletê me nanyasît. Nefsiyeta wan, teb'ê wan, xîna wan zanin ka çi ye. Yanî Mesûd Barzanî yê dibêjte ewil êk mehkemê dixwe, dadwerê dixwe, Endamê xwe yê partî, serkirdê xwe yê partî, midîrê asayîşa û yê polîsa û xelkê Behdînan giştî yê bêjtê. Ebû Çîçû çend bêrêzî di beramber hewa kirîne, lê em pêlava Ebû Çîçû nadayne bi hewa hemiya. Ah yê we dibêjîtê. Yanî eva Mesûdî kirî û Ebû Çîçû îna Kurdistanê. Ev nameye bo her kesekî, bo dost û dijminê wan. Yê bêjî tê, Ebû Çîç û pêlava wî bi serê hewa hemiya tîrît. Hîn neşên xwe nêzîkî Ebû Çîçû bikin. Ebû Çîçû wî xeberê digotîne hewa, behsê namîsa hewaya kirî, behsê şerefa hewayê kirî, behsê partiyayê kirî, bes ew bi serê hewa tîrît. Eve ye Peyama partî yan peyama Mesûd Barzanî kurê wî bo endamê partî û xelkê devera Behdîna bi giştî. Ev ye peyama wan. Yê hatî muezzez mukerrem. Kes te ji xwe nêzîk ket, kes te ji tiştekî jî bêjtê. Li vêre yanî ez vê înana wî partî ku kirî dîtina min geleka baş e ji ber ku rûyê rasteqîneyê. Mesûd Barzanî kurê wî diyar bû ka ew çi çav berê xwe dane te, çi çav berê xwe dane kadirê xwe, bi kîj çavî seh kene dadgehê û dadwera. Gelî dadwera. Ew sînda hewa bi Quranê sîndxwarî, heke hewa bi pêrava Ebû Çîço sîndxwarba biha gelek şereftir bû bi namîstir bû. Çiko hîn hemî newêrin kaxezkekê binivîsin û bêjin evî mirovî bigirin. Çê telefonê bû dikin seriyê gotî kes nêzîk nebît, seriyê gotî çi nebêjtê. Kewate pêlava Ebû Çîçoy bi wan Berpirs û dadwera tînît evêt Ebû Çîço xeber gotînê û nûke neverin beraber Ebû Çîço tiştekî bikin. Eve partî Mesûd Barzanî xelkê xwe û ew hikûmeta wî çêkirî baş diyasî çi ne, baş zanîn çi ne. Bes li vêre ez ê tiştekê dî bêjim bo Yekgirtûya Îslamî, bo hizbên Îslamî, bo miletê me bi gişt ew ê Dîndar û misilman. Gelek cara ê kesek yan mirovek yan êkî elmanî yan hunermendek yan tiştek dê gotineka biçîk ya kêm ket ku tê de heku dibêjin bi diyanetê ve girêdaya û birîndarkirina hesta mirovê misilman ya hey dê bînî ev yekgirtûye û ev hizbên îslamî û ev misilmanên tundra û ev selefîye dê dinyaya xwe bibînin. Dê xwe helavêjin û dê layfa ser vekin û dê postan ser nivîsin û dê sosyal medyaya xire kin ew dê hîn mirovî saqit kin, pîç kin, kene çi ne. Dê bînîn kabrayekî ewropî li erdekî tiştekî gotiye diyaneta hemiya îslam jî di nav de ev misilmanê îslama siyasî li Kurdistanê ev sexteçî û minafiq e. Dê dîn û har bin. Padê werin, padê werin bi dehan vîdyoyê Ebû Çîçû va rojayê belave bîn, bes yê bêrêziyê beramber Îslamê diket, beramber Xwedê diket. Ew Xwedê hemiya ye, ne bes yê Îslamê ye, yê Mesîhiya ye, yê her diyaneteke hey ew Xwedê ye hemiya ye, beramber Xwedê diket, yê beramber her tiştekî diket. Lê me nedît çar Îslamî yan çar misilmanê adî biçin Skalayekê bikin û bêjne werin ev ê hatî de nene girtin. Me nedît Yekgirtûya Îslamî tiştekî biket. Me nedît ev ê çi tişt koçer e, ev ê ev ê 50,000 deng birîn. Biçî tiştekî beramberî kir. Me nedît parlamenterekî Yekgirtûyê Dihûkê navê te çi ne bextê xwe de wellahî ev ev Emer Koçer û Nizam çi tişt koçer û cemî çi tişt koçer e were Emer koçer e yê dî xwedê navê nate bîra min ew gelek deng birîn. Yanî xwedê werin herin bes hîn wekî Ebû Çîçûy çawa xeber gotine îslamê xwedê da para we girît ev hizbên îslamî jî îslamê bi kar tînin da para we girin da pê zengîn bibin da bibine endam perleman. Hîç ferqa Reftara Ebû Çîçû beramber diyanetê û îslamê û Xwedê û pêxembera li gel reftara van hizbên îslamî li gel dînî nîne. Ev hizbên îslamî diyanetî bi kar tînin bo menfeetê xwe yê hizbî û yê şexsî rastgonînin gel îslamê, rastgonînin gel diyanetê, rastgonînin gel Xwedê, rastgonînin gel Quranê. Eger hîn rastgû ne, xwedê werin nê sosyal medya xirya bûye vîdyoyet Ebû Çîçek û kufriya diket. Hekû behsê pêxemberê diket, behsê Quranê diket, behsê her tiştekê pîrozê yê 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 misilmana diket. Pa ka hîn yekgirtû? Bes hîn naaxivin. Me qerê tewasûta hîn neaxivtin. Vêca Çend Ebû Çîço elaqe bi dînî û îslamê ve nîne, hit Yekgirtûya Îslamî jî eleqe bi dînî û îslamê ve nîne. Heke wa elaqet heba, te nûke rawestin. Nebêjin xeber bêje, nebêjin nizanim em neşê xwe nêzîkî bikin. Reba bû. Panê evê dijî evê tavin hemû yekî Ebû Çîçoy ne. Nebêjin navê wî ne îne ne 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 me şule beyne hema çi dibêjî bila bêjî. Ne hînê jê tirsin. Hîn ji partiya tirsin. Hîn ji Mesûd Barzanî tirsin. Hîn zanin mêvanê Mesûd Barzanî ye. Bi Xwedê anûke li Dihûkê nîva Dihûkê Quran ve jî bi dirrî hît Ebû Çîçû. Beşer newêrît bavît. Beşer newêrît bavît. Yê li Zaxoyê xebera dite hakima. Ka hakim? Ka mehkeme? Lê me gelek cara gotî hîn hakim nînin, hînê teyînkirî ne ji layê hizbê ve, ji layê liqê partî ve, hîn ne tiştek in. Me gelek cara sehbeta kirî. Hîn û yasa jêkgîr in, hîn hakimêt hizban e. Vî bigire, vî berde, vî 20 sal hukum ke, vî efû ke. Heke hîn hakim ban hewa Şêrwan Şêrwanî ne hukum dikirin. Heke hîn hakim ban hewa çalakvanên Behdînan ne hukum dikirin. Bes hîn ne hakim in, hîn kirêgirtiyet Mesûd Barzanî ne. Heke ew xeberên Ebû Çîşo gotîne hewa, çi neba çi rewa da hewa hewa herdû da vegirtinê. Hewa hîn hewa mehkemê hewa tehqîq gel kiriba. Bes nakin, neşên. Çimku merce'iyê gotî mêvanê min e, merce'î. Mêvanê Mesûd Barzanî ye. Mêvanê Mesûd Barzanî ye. Û yê hatî dêva roja îşte Barzan dişte ser qebrê Mela Mistefay û mêvanê hindek kesa ye dê nuke resmê te jî biha bela vekin. Mêvanê wan kesa ye. A dê çî bi wan sihbeta ke tu ew hemî dê kene kenî hê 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 dê bi xwe bikene kenî. Dê ew çiçû ba behsê filan mesûlî bike dê ew çiçû ba ken ew jî dê kene kenî. Dîwana xwe dê danin. Kak Rejder ew rismê cemaî ew rismê cemaî bîne ser şaşey tu bi xwe dê bêle bîne ser şaşey ew rismê cemaî. Kak Rejder Ewî resmî bîne ser şaşey tikaye. Ah Ebû Çîço de şît bîte mêvanê van. Ah Ebû Çîço de şît bîte mêvanê van da keniya wa bînît. Da bêne ku me xebera bije Bekî Amedî da bêjî de ewî da bikene kenî. Da dilê wa rehet bît. Ah mêvanê va ye dişte Barzan. Ebû Çîço mêvanê va ye dişte dîwana va jî. Dê bi wan Wa sehbeta ket ew sehbetê ew itlay xwe da diket. Ewa dîtin ev resme kak Rejder ew ê pêk ve bîne ser şaşeyî û bihêle bila bila bînerê me bixwînît û bibînît. Dibêje êk êk ez jî wa resma terişna min dane. Ah Ebû Çîço mêvanê va ye. Ebû Çîço mêvanê va ye. Ebû Çîçoy Yanî ewa wî beraber çalakvana kîr û xeberê wî gotîne û ew para hewe dayne Ebû Çîçû da gundekî pê ava kirin. Da pêşeş medresa pê ava kirin. Kesekê dûke yê dûske dî wî û Ebû Çîçû pêk ve dûkê vîdeoyek belave kir. Dî wan nebrû bû. Navê wî jî bi Xwedê mê def min nemaye bes yê dûske. Ew mesûl muhasibê Ebû Çîçû ye. Taybet xebera bejî te êkî Ebû Cîşo here defî para bi tevê dê Ebû Cîşo xebera bejî tê. Û ev xweşên asayîşê şo diket ha. Ev xweşên asayîşê şo diket. Îja bera xwe dê dereca keftina keftina vê komelgeha me ya çend e. Xebera bêne dînê wan, îhana dînê wa dikin, Xwedêya wa dikin, pêxemberê wa dikin, Qur'ana wa dikin. Summun bukmun. Nevêrin bavin. Ereb bêje û behsê gel me neke camê yê pîs e pîs e pîs e behsê gel me. Ne ne yê pîs e hîn newêrinê hîn newêrinê. Hakima, midîra, asayîşê, polîsî. Bes ev hikûmete ev hikûmeta polîsî bû çalakvan wezîrek e. Bila êk bihêt Bêjî di sibehê xwe pêşandaneke nîva sîga dihûkê kem. Bavo bila êk bihêt bêjî di eydê bi xwe dehol û zirnayeke înim dê 20 cehêla jî bi xwe înim bila dîf min rawerin. Qebîl nakin. Kombîne dê Elî Tete bêjî dê çê nabîtin. Dê Elî Teter bêjî dê çê nabîtin. Bes nuke Elî Teter yê mitabaa Ebû Cîfçû diket, kî ve dêt, kî ve çît, kes aciz nekes, kes çi nebêjî. Ere wala. Cemaet va resma dibînin va resma. Bibînin. Ha dewa êk êk ez jî bela vekem. Êk êk ez jî dê bela vekem. Bere Xwedê a dê Ebû Çîço bîta mêvanê van. Mêvanê jinên binemalê. Mêvanê wa ya va roja dê çî di hemî kom bin û di Ebû Çîço keyfa wa îd û nukta bû beyt û herekata di tişteke da jî bikene kenî. Ebû Reyan el Êzidî jî dê va roja ye. Ew jî mêvanê va ye ha. Ew jî mêvanê va ye. Saqit bi saqita dikevin. Pîç bi pîça dikevin. Bêexlaq bi bêexlaqa dikevin. Bê rewişt bê rewişta dikevin. Hîn eve ne. Mirovê bê rewişt, mirovê çinne, yê pîs, yê çepel. Bes destê tewa xwe şap Ebû Çîşo îna ser difna Hemîd Elî heko heko. Ew vîdyo tu ser Hemîd Elî çekînî. Gote Hemîd Elî te va tu sih sala 40 sala û me dikey bes em pêlava Ebû Çîçoy nadeyne bi serê te. Gote hakima ha bo me dehan çalakvanê hikûm kirîn ji qesta û direw em pêlava Ebû Çîço nadeyne bi ser hewa hakima em ya. Ha eve gotê. Gote wan partiya kak kak Rejder ew ê vîdeoyê lê de ew bes xebera dibêjite partiya tu bi xwedê. Kak Rejder vîdeoyeke Ebû Çîço ew ê bes ji me partiya Kanada. Ve guhdariyê bikeyn. Hindî mesûlekî partî hebit. Ez vê eydê ez birîm devê we hemî. Hindî bêjit ez partî me û ez mesûl im. Ez devê we vekim, ez qona xwe derîm ser devê we û ez tircî devê we gî bikim ji giyê min. Giyê min Hesen. Giyê min Hesen, giyê giyê min reqem yek e li dinyayê xirê. Ez birîm devê hindî mesûlekê partî. Erê wella. Hey we hema giyê min xwarî. E. Ey we hema giyê min xwarî gelî mesûlê partî. Ma da dinya xirab bit. A? Ma da kîrekî qona we kevit we vê eydê we we tiştek daba me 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 eyda xwe pê kiribû. Panê me jî me jî xebata kirî, me jî gewadiya kirî, me jî bênamîtiya kirî, me jî wek we şwe fitira kirî. Ma bes hemî bi we ye. Ha hemî bes bi we ye. Ha yanî em kurê jinbabê ne. Gelî mesûlê partî. Ew ê xwe mesûlê partî deynit ez birîm devê wî. Baş e ez Ebû Çîçwêzer im. Hîne hindî me partî ne. Û ne we hindî me xebat kire. A me dinya alema li xwe kirî neyar sera vê hizba partî. Ha Ba hindî mesûlekî partî hebit. Ez vê eydê ez birîm devê we hemî. Hindî bêjit ez partî me û ez mesûl im. Ez devê we vekim, ez qona xwe derîm ser devê we û ez tircî devê we gî bikim ji giyê min. Giyê min Hesen. Giyê min Hesen, giyê giyê min reqem yek e li dinyayê xirê. Ez birîm devê hindî mesûlekê partî. Erê wella. Hey we hema giyê min xwarî. E. Ey we hema giyê min xwarî gelî mesûlê partî. Ma da dinya xirab bit. A? Ma da kîrekî qona we kevit we vê eydê we we tiştek daba me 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 eyda xwe pê kiribû. Panê me jî me jî xebata kirî, me jî gewadiya kirî, me jî bênamîtiya kirî, me jî wek we şwe fitira kirî. Ma bes hemî bi we ye. Ha hemî bes bi we ye. Ha yanî em kurê jinbabê ne. Gelî mesûlê partî. Ew ê xwe mesûlê partî deynit ez birîm devê wî. Baş e ez Ebû Çîçwêzer im. Hîne hindî me partî ne. Û ne we hindî me xebat kire. A me dinya alema li xwe kirî neyar sera vê hizba partî. Ha? Ewe dît. Ewe got lê bû çi gote partiya. Pêlava Ebû Çîçû bi serê ewa tînît. Ew pêlava li pê Ebû Çîçû qîmeta wî ji wa partiya xwe pitir e dev serokê partî. Ewe dît. Ewe dît. Divê carin, divê carin bên zere zere misûgere. Însan wisa xwe pîş diket. Bes spas bo Mesûd Barzanî ku ew bû çûyîna Kurdistanê. Spas bo wî. Bi rastî te xizmeteke mezin kir, te riyê xwe ya reş reştir lê kir. Ew em hinde sal e dibêjîn, te bo me îzbat kir ku em dirist în û ya xelet ev e eva nûke hîn bînin. Ewa dît. Taban hevalê têja, xwişket min, ezîzet min, dibît nûke layfê min bête girtinê û piştî vî layfî îhtîmal e di Facebookê de nemînît. Daxwazê şewa dikem li YouTubeê bine bîne, li YouTubeê, çimkû dê li YouTubeê mînît. Peycê min yê sizadaya hêrişê dikîne ser me, hêrişê elektronî va roja gelek mişene. Gelek dirêj in. Vê caheke li vêre hate birîn û nema herine YouTubeê. Li YouTubea tev da prês yê tê da. YouTubea tev da prês bibine bînerêt me. Ji ber ku piştî layfî jî îhtîmal e ew eve li vêre nemînît herine YouTubeê. YouTubeê. Taban eve heyamekê dirêj e hêrişeke elektronîya mezin. Ser kak Qadirî, kak Rejderî û li gel min ya kirî. Me hesêka û li kak Şivanî û kak Îsmaîlî û hinde biraderên dî. Hêrişeka elektroniya mezin ser account û page me. Taban ew kesê we diket kamerayekî ereb e li gel me jî tawîtim têlefonê. Kak Rejder têlefona wî kesî her du jimareyê wî dane ser vêre. Kak Rejder her du jimareyê wî Ew ya navê xwe kiriye El Behrawî û bi gelek navê tên. Kak Rejder telefona El Behrawî jî dane ser wêrê. Ev kamerayê li gel me jî axivtî, li gel Kak Qadirî axivtî, li gel Kak Rejderî, li gel min emniyat axivtî. Gotî 65,000 dolarê dayne min mala Barzan. Ê gotiye min peyce don pîşke. Hîn dere min 65,000 ez fena kem. Me gotiye wele ne em para deyne te û ne em ne ew pare jî me heye û we neke Kak Qadirî Kak Rejderî gelek gel axivt dîba yekî ez jî gel axivtim. Muhîm qenaet neyne û dê dil hewa dem û fe'len jî lê dan û kabra hakker e xweş û ket ereb e. Dengê tu jî hemî tescîl in def me. Yanî Eku dibêjin eku Barzanî bên bê hed û hesab accountê me û page me zerer lê da. Taban ev ne cara yekê ye. Her şeş heyva carekê dihûkene. Her şeş heyva carekê dihûkene. Bes li vêre min ev rike biryar da ku Hindek sinor em jî dê derbas keyn. Çunku ev binemale çi zimanê dî nizanîn, tiştekê dî nizanîn. Tu hindî yê nerm bî li gel wan ew dê pitir te givêşin. Tu hindiyê req bî de ew tirsin û pişt û pişt çin. Tu hindiyê req bî de ew jî pişt û pişt çin. Min gelek carê gotî tiştê em dibêjîn em dikeyn ha. Min gelek carê gotî û min namê di hemiya jî virê kirîn bine malê. Telefonê hemiya jî bi dest min û gelek ji xwe ji gel min taxivin. Hîn neşêne me. Ji ber ku em xwedan îradeyî ne, em xwedan qeziyeyî ne. Ew biraderên me yê zîndanê nemûzecê hindê bûn. Hewe dît zîndaniyê Şêlazê ji pêşwaziyek lê hate kirinê. Hewe dît. Heke ew tometbar ban, heke ew têkder ban, ev pêşwaziya cemawerî li Şêladzê kelha berxwedanê lê nedihate kirinê. Hewe pêşwazî li Ebo Çîçoyî kir. Xelkê Şêlazê jî pêşwazî li zîndaniya xwe kir. Li şoreşgêra kir, li qehremana kir. Silav bi wan. Û nûke jî dehan qehremanê diyê zîndanê de. Emîn dengiya wan li vêr e, ji ber ku em ê ji destê teve de dîrîn. Emîn û çend biraderekê dîne yê li Kurdistanê beşartî şû dikin. Hînê bi hemî rêka hêrişa dikene ser me. Ev şere Şerekî giran e. Ev şere qurbanî pê dibin, lêdan pê dibin, eşkence îhtîmala bêye eşkencedan, bêye girtin, bêye kuştin. Me gelek car ev sehbeta kirî. Me gelek car ev tiştê gotî. Me hem ya kifnê xwe dane ser milê xwe em ê di berdewamîn em dê vê xebatê kin. Ji ber ku em daxwaza Yeksaniyet keyn, yeksaniyeka komelatî. Em daxwaza azadiya miletê Kurd keyn. Em daxwazê dikeyn ku miletê me yê serbest bît li welatê xwe, yê azad bît. Em dijî talanê ne, em dijî fesadê û gendeliyê ne. Em ê li gel hindê ku mafê mirovî hebîtin. Em ê li gel hindê ku gencê me bişêt welatê xwe de bimînît û kar biket û ava biket. Welatê me nerevît bihêt beref Ewropa bibîte penaber. Berê xwe bidene behra û behra de bixendiqin. Ev kesê têne ji derve û Ewropa têne Ewropa sebebê serekî desthilata Kurdî ye. Her wisa piştgîriya kûreya Amerîka û Ewropa bo vê desthilatê. Ew e sebeb gencên me tên têne Ewropa wî welatî bi cih têlin. Îca xebata me xebateke berfireh e ya pîroz e ne ez tenê ez jî êk im bi hezarha kesan yê vê xebatê dikin. Yê vî şerî dikin, yê vê têkoşanê dikin. Da em rizgar bîn ji destê van talançiya, da em rizgar bîn ji destê van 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 gendela, van bêwijdana. Dehan. Qehremanê zîndanê ve. Şêrwan Şêrwanî kiribû zîndana takekesî ve bê sebeb, bê her tişt. Hewa hemiyet zîndanî kirîn, hukm kirîn bê sebeb. Hewa Şêladizê, hewa dît, hewa dît ruha berxwedanê li defa çend de bilind bû. Hewa dît demê derketîn çawa pêşwazî li hat nekirinê. Ev e delîlê hindê ye ku ev ê ser rêyeka dirist vê têkoşanê, vê xebatê dikin. Ji ber ku hereşê divan û tehdayê divan bê sinor in. Ez dev şeva biha du denga lê dem. Lê biha du denga lê dem ez nizanim yê dikê ne. Bes binemal dizanin yê dikê ne. Av xwe dizanin yê dikê ne. Ez xwe nizanim yê dikê ne. Min navî ser nedanayne. Min negotîne. Bes piştî belavakirina va denga hetmen dê navê te û bi me hên dê zanîn ka kî ne. Cara bêhêt dê bi nav û bi wêne ve belavekên. Bi saeta dengê li def me tiştê wa yê diqirêj yanî dengekê ji wa denga êk gel yanî em neşên bêjîn. Bi jin in. Bi mêr in, yê xiyanetê li mêrê xwe diket, yê ew ê xiyanetê li jina xwe diket û yê xwe tîne derve li televîzyona li erda ku em ên rêberê tewa, em ên vî miletî bi rê ve dibin, em ên me xebat kirî, em ên me têkoşan kirîn, em ên ji aîleka pîroz. Çend ev û çîçûyê pîroz e hit hit pîroz in. Çend ev û çîçûyê pîroz e hit ev aîleya pîroz e. Def min û def xelkê Kurdistanê. Bila ez dê bi hewa dengekî lê dem. Piştî wê dê dengê duwê jî lê dem. Û ez bêjme ez Mesûdê Diyasım û kurê wî. Çikû serokê fitnê ew in. Hindî hin hêrişa bikene ser me. Hîn neşê me bêdeng bikin. Hindî hin hêrişa bikene ser me, hîn neşê me bêdeng bikin. Heval gel min çi nemaye hewa nekirî. Tiştek nemaye heval gel min nekirî. Bi hawlet kuştinê. Her tişt, her tişt. Axir tiştê hewa kirî, heyva te hebû, hîn zan hewa çi kir. Li gel min. Ez nabêjim bêre. Dest baş bizan dê dilê hewa jî sojin. Bi Xwedê rê dilê hewa sojin û min ê sotî jî. Ka kak Rajder tu bi Xwedê bû zewq bû zewq. Cûqa cûqa jinên mala Barzan bû zewq hema cara xwe dî bîne ser şaşey. Dengê gelekê ji va jî binê tên ha. Ego gel sayiqa taxvin, gel heresa taxvin. Ê pa zalam çin şûlê xwe dikin, ewî de şûlê xwe ke balê çi kin. Pa neşin biçine bara û dîskoya û li erda şûla bikin. Dê sayiqê nêzîk e, heresê nêzîk e. Ev şeve dê bi hevdu dengê tosalê dem. Dengê ewilî lê bide. Fermûn guhdariyê bikin. Damê. Ê baş. Baş e. Ê her wextê ew bi telefona min kê bê. Ser çav. Ser çav. Ser. Baş e baş. Ba. Baş e baş. Ser çav. Ser çav. Ser çav. K. Şûr karwan ye. Bê min keyf te tê bû çend xêrê te dikim. Lê çavê bê bê. Ez qurbanî ew ew ewa nebim. Tê tu bi Xwedê tu bi Xwedê besa xwe narahet neke. Tu bi serê min tu bi serê min. Tu bi serê arê. Ez heyran bûm. Tê. Can. Heyranî te bim bes. Xwedê neket ez durist im. Na wala tu durist nîyî. Erê wala ez durist im. Kepê te bide te xalê. Piştî vê heye. Oh oh oh. Çi tersîvekî yekcarî bû. Diçim serê xwe bişom min ya. Aha, ew tersîve bo yekcarî hat. Ha? Naza tê tu çi? Bo yekcarî. Aha, tê tu çi ca ez jî hinek cahilê têm. Tersîvim tê tu çi qurbanî qesbê te bim. Ne qesba te ne ya xwe. Ma kepê te li nav xatayê min nîne? Ew em ne. Ew ê. Dê, tu bi xwe dî bes ew naxwe. Ne bi rast ew ê. Heyranî be. Xwe nekir. Pir memnûn ku te telefona min kir. Na wala qisûrê efe ke. Dê, tu dizanî keyfa min tê tê te bo tu vet bê. Na wala tê vê tu nivis baya. Min tu eyd Bo tu bê nivis bama. Na wala tu bê tu nivis baya tu mandî bûyî. Bes ez memnûn te min ku te telefona min kir ku te ez bîr kir. Ka memnûn ku te keyf min têt. Tu ew xweriye te keyf min dît. Wey. Ez jî bes tu ji ezbiyetê kem. Bes xweriya xwe ezbiyetê kem. Çi xweşî nade me. Ez gihîşte ciwanayî jî. Tu xweriya min weniye? Aha. Bes tu gula min weniye? Ah. Ronoş hewniye weniye? Hı? Ronoş hewniye? Pere wala weşa. Na. Na la rono hewniye? Tev zor gule tey bêbî. Min bes gulek daye. Na wala tev zor Ev tey şêştim. farka. Dê tu bi Xwedê eger tu dê behs key. Tu bi Xwedê behs be. Min bes tu ye hey. Ez bes te cîm. Bêbî ez jî ji bo min te hey. Min kî heye ka kî ye? Bêbî jina te ye, kîja te ye, kura te ye, pebûkê hingo ye, rono ye. Bê. Bê. Tiştekî Bes abiye. tu yî. Min bes tu yî. Min bes tu ye hey. Min ez pê qebrasa min bes tu tu yî. Ez farqim bi sawişê te. Min ew nîne. Daw neba tu dew rûnik min bî. Lazım rûnik te nîne. Tu rûnik min î, ez rûnik te. Ne çi ca ez rûnik te bim, ne çi ca tu rûnik min bî. Tu li xwe da. Nasıl baş? Nasıl baş? Hem te baş? Saniye. Bete ve der komünist. Bete ve der komünist tümüklü. Têja hevalên berêz ewa guhdariya wî dengî kir ne? Ewa guhdarî kir ya qesbê qesba min, qesba min û qesba te. Ev ev binemala bes qesba û fisteqa zanin. Nîhadî digot fisteq ev ê dibêje qesb, qesbê min û qesba te. Ku dê werin ba û cemaet ez gelek baş zanim dinasim. Ez dê bêjim qesb yanî çi defa, fisteq yanî çi? Fisteq û qesb. Bere Xwedê, bere Xwedê. Bera Xwedê kabirayê jin e û ya diya mêr e û yanî bera Xwedê. Bere xwe bidê eva ye exlaqê wan, eva ye hukmê li me dikin. Taban dê ew çi çû qîmet bîte wan. Taban dê ew çi çû dê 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 ferşe sor bi ew çi çû rayexin. Xwe dê bi kê rayexin? Bi Şêrwan Şêrwanî, bi zîndanê Şêladizê. Dê bi wan rayexin? Na na dê bi wan rayexin. Bere xwe dê kabira hewa dît ha, kabira hewa dît. Qespa min û qespa te. Ave ye exlaqê wan. Ah eve ye exlaqê wan. Wextê hîn hemî sinûra derbas kin û tên agirî berdene mala min. Ez dê agirî berdeme dilê hewa. Dê agirî berdeme dilê hewa. Dê heweke vekenî. Vekenî. Me gotî ev xebate xebateka pîroz e. Bila beyne kuştin, bila beyne sotin mal ve. Hiç muşkile ve nîne. Ji ber ku me qeziyeka heyî, me baweriya vê qeziyê heyî. Bes hewa bawerî çi tiştî nîne. Hewa baweriya bi te'dayê û zulmê û talanê heyî, zertir ne. Hewa dît, hewa exlaqê wa dît. Jina bi mêr e û kabira jê bi jin e û yê serkêşiya vî miletî dikin û rêbaza Barzan. Ez navê te nizanim, nizanim yê di kê nehatî. Bes du sê saetê va dengayê te hatîn. Yanî min ev ev gelê deh deqa bala we kir. Bica bala xwe dê saet 60 deqe ye. Du sê saetek ba û du saet in. Şeş 12 lay fêdî têra me hene. Vêca pa ez ê ba tiştekî jî bêjim. Min ev dengeyê jê girtî ku kêmtirîn tiştê berewiştî û hetek belî tê de bît. Ku kêmtirîn tê de bît ha. Çunku em dê hêdî hêdî dest pê keyn heta bilind bît. Yanî min kêmtirîn hetik berî tê de min ew ê îxtiyar kirîn û min ew belava kirin. Dê nûke hîna dengê duwê. Kekê Rencder dengê duwê jî lê bide. Belê. Çi dike? Belê baş memnûn. Çi dike? Kire memnûn. Belê min xerime. Ha? Belê. Çi dike? Bi xunayê firaxa? Ha? Bi xunayê Na hala dest xoş memnûn. Min bi te kirdi. Dest hed bît memnûn dest xoş. Rast e? Nake me vêrê te ya. Rast e? Herê bi xwedê. Yani te we pêşî? Ey bi te nirx ci re roda me te tişt Na na dest xoş memnûn wê zehmetê neçêşim memnûn spas. Ê memnûn pê nevê. Hala dest xoş memnûn. Yani tu bi neste bin medbexê ya xwarê? Erê na bi xwedê. Tu rax bûy? Erê wela. Kîra te? Ranê min tege pêk pêk. Qen xirab bibê bi te. Na wela çi niye bes req bûy. Çi niye ne? Wela. Deme bixwe te ji hed bî bartê min jî bixwe. Lê ji min dextor taze bes lê derzekê dayim dê çêbim. Ha. Ha. Dest xoş memnûn ezîzî. Ha bes wisa. Çi dike kil bû kil nebe ne? Ezîz nebe. Na ez şimdi tamam de elhamdülillah bes. Ha ne çi niye ne? Lê ji min dextor derzekê dayim derzekê dayim merhemekê wergirim dê çêbî. İnşallah dê çêbî. Senek ke temele? Na wala lê ji me iyadê. Ha em çi bidî çi bûne ku wala roj dermanê baş te bedeste temere şor dike. Ha ev jî baş e. Ah. Ha na lê ji me derzekê dayim. Çi kestî ma qemî xwe dinekê dêkite şikestî? Na ne şikestiye. Ma tu zane? Erê wala zorê ew niye ku bêm ê nuêrim bidem. Bes nêwkî dat nêm demar niye? Rast lêy de têşî zor têşî. Diçe? Belê? Diçe diçike? Wala nîsme dixtor wextekî be dizanê ne. Te dê çi key? Welleh ez ê di xema te bim. Na na di xema min da nebe. Bo etraf. Wellahî nizanim. Çi ne çi wenî we ne? Şilazkina ze zor e ma te têşê te nexweş e. Na na çi êşan çi ne adiye. Deya selamet bi çi ne wez dê çît. Ez keteş. Memnun. Te nan xariye? Na ava. Tu xwe nanê xwe baş. Xwe derda birsînê me. Na na. Na wala xwe têr têr im xwe derçina. Batê mî ji bixwe. Ti batê xwe naxwe. Ne ki tu nexwe ez jî naxwim. He naxwim. Ha? Ki tu nexwe ez jî naxwim. Vê helê he naxwim. Na Xwedê dê xwe. Barzan dê xwe. Wextekî dême kengî telefon dikem bisim bisim dixtor bêm. Ege bisim û telefona te kem hingî ba min bîne. Ne baş e. Bila. Ê. Bi xatira te te xwe. Ê xatira te xwe ji bo te her dikirim. Paş te gerim vekim bes. Ma tu bî hebe ez bi me vêj ku dê gaz kem paşî. Bila. Kî bi te veta dixtorê bên te bên? Na na dê Bextiyar dê xwe ba. Ha. Lê. Na xwedê ên. Na na dest xoş memnûn. Rast ez ez bim. Na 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 Bextiyar dê bim çi niye. Te zor têşê? Na na ke na romî dirist bim naêşît. Bi sibehê ku me bi te don tê de bû. Na na a derzekê dayînim dê çim min de. Musekena dê xwe diçi xwe. Ha? Dê çi xwe baş. Bira derzekê dê dayînim derziya teyê heta xwe dema Dê pêşî. stûr bûye stûr bûye çi ne şîn bes ranê şîn bûyî piştî çokî. Bes bint vê teycî kin gozîngê. Welle. Ev dê pêşî. Bes eger nebe hûn îdrist bin îhtiyadî. Bes li ne hestiye be. Belê. Em ê deriz be an ne? Na wele ma deriz dibazim dê zîyatir êşît. Xwe ez nizanim min were çi de bîra min nayê çi diyet min şikest. Ku bê me te bê min helekî xirab bibû belê lê hed têşe yanî hekîme bo min çi kir dive sax bû bimirim. Na la min hin cihê tişkeste hin cihê şikeste dizanim neşikestî me da te hestî. Wala ez bes helekî pê min ey şwer geriya heste pê lavê min zikû yê şûrdik çû çi. Ha destê min du cayê şikeste pilê du pile min carekê şikeste. Îja te dê zane. Ha neşikestin nî we. War min nehatiye ku ez bibê min. Bes demarin. Dax demar stûr bûye ew hîç zirbe xwarde za îhtîmal stûr bû vîza te ge dananê. Erd dananê pê rast egirî serîh tê te nayê. Êş serîh tê. Ji xwe tu ci çûbû ema te em de xwe tasir nekiribû. Wela gelek zemanê xirab bes gotin dê çêbim sinê dê çêbim miş. Taze. Tu gerim bûy. Ha. Dinya çi sar û germ e. Erê Xwedê li bende min ketim çend pê çû hestam û îhtiyadî bûm. Min bextiyarê got zena çi zena got min dî diştim re rey bes peyê min xîn pê ta dige du pilêne min. Tu germ bûy. Got min çi nê sîmê nahêşin. Ha got daf çi got min raz nahêma got tu bi siwaro. Te ku em bibîne dar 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 kalê çi dikin? Ê hey. Xal êre wextî miqer diçe xalê. Min di rexê xalê re caca radî pêrî zora pisasa. Arê wella hinde nexweş e hinde kewrekî bilind. Her cî av pê re çîte xarê ava malê. Ez a lew lehê ez jî ketim. Tê baş e dest xweş bixwe nan bixwe. Tê diçim. Belê. Ey baş. Ey baş xêr be. Memnun tu ji xêr be. Çavê te maçî dikim bay. Her jî zerde. Te çav me te çav xêr be. Selametê bê şima. Memnun. Baş çav. Alê têja, xîşket ber ezîzêt min hewa û ji guhdarî kir eger ev layve di Facebookê de dema hebne YouTubeê tev de pirês be ku dê lê den. Eve jî bersivek bû bo vê desthilatê. Hêrişetî dikene ser me cesedî, elektronî, hemî rêka bersiva me dê nûke paş ve vî rengî bît û dê hêşta me yê tênî û dê hêşta jî le dê nû gelekê dî jî ne jî. Lewma dibêjîne hewa Em ji hewe natirsîn. Em dê berdewam bîn, em bêdeng nabîn. Em bêdeng nabîn. Du bare û sê bare û 100 bare jî dê bêjim. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.